Kaleka başka pênçe ez nîşan dike. Roj baş, bi we re dîsa apê qewat. Vê koronavîrusê de we re çîrokek qise kim. Zeman divê xerab bûye, cimet hev re selamê nade, qedrê hev nagirin. Çîroka rovî wa mer we re qise kim. Rojekê rovî wa mer hev re hevaltê dikin û rê dikevin diçine rêya dûr. Gele ciya diçin, gele ciya dibînin. Tên digihêjine çemeke mezin. Rovî dibêje were em vê çemê derbas bin. Mer jî serê rovî dixapîne dibêje mer ez nikarim avê xwe kim. Rovî divê tişt na were hilçe ser pişta min ez ê te derbas kim. Merê te rind stê rovî we xwe digehizîne. Tên digihêjine orta çemê de. Rovî dinêre îda ta nikare bîhnê bikişîne, mer wisa stê givişt çendê dixwaze bikuje. Rovî merê re dibêje ez dinêrim ez difetisim hetanê axiya çemê ez ê negihêjim. Çika serê xival de ke paçekî texim. Mer serix kaşê ber devê rovî dike, rovî def davêje de serê merê hil dike û digihêje axçiya çemê de boçika merê ji ser stûyê dikeve erdê de rip rast dibe. Rovî jî disekine dibêje, Ez hevaltiya xil û xar hez nakim, hevaltiya aha rast hez dikim. Wesa bûye.